Te milet dîn kir. Walla milet dîn kir. Hozan Dîno milet dîn kir bi rastî. Dema dema ku yarê got milet hemû li te vedigerand qiyamet rabû. Hozan Dîno ez bêjim Dîno bêjim Dîno. Wisa baş dibe ez naxwazim zêde ew sînor navbera me de hebe. Newroza îsal çawa bû? Bi rastî geka ku min ser sahnê dît heta kê çavê mirov dibîne tijî ye. Tijî ye. Û weke ku êca jî agahî jî hatin dibêjin otoban hemû girtibûn girtine bes nikarin bêne jî. Bi rastî mirov bi gelê xwe îftihar dike, mirov gelê xwe kêfxweş dibe ku eleqeke mezin ji bo Newroza xwe, ji bo Newroza serhildanê, Newroza daxwaziyê azadiyê ew qas tevlîzoneke mezin mirov kêfxweş dike. Peyama te ji bo Amedê çi ye? Dibêjin nêzîkî milyonek kes di bin baranê de Newrozê Newroz Amed klasîkek e. Amed klasîk e ne? Erd û ezman bigihêje hev jî Amed herî kêm milyonek gelê me tev li Newroza xwe dibe. Yanî ev bûye çandekî, ev bûye êdî nasname Amedê. Ji ber ku bi rastî kek Dilbixwîn yanî hûn jî zanin Kurd ew qas bi demên dawê de hestewar bûne reaksiyonên gelek ecêb nîşan didin. Em dibêjin bes bila yekîtî ne tenê dev da ne tenê peyvan da bibîne. Em dibêjin yekîtî bi ruh, bi dil û can benê li gel hev. Dermanekî me yê dinê nîne. Em lazim e Newroz xwe yên pêşerojê bi rastî Kurdistanê jî diasporayê jî bi hev re pîroz bikin. Ez gelek dil êşim. Çima hemû rêxistin û partiyên me neyên li gel hev vê roja xweş hemû rengîniya xwe nîşan nedin hember neyaran? Dîno, kêfa ciwanan gelekî ji te re tê. Tu Kurdistanîbûna ciwanan çawa dibînî? Ez ciwana gelekî bawer im. Bawer im çima bawer im? Dema ku ev torên civakî dest bi perwerdeyê kirin bi riya wê, Ê ku kurdayatiya xwe nas nedikirin jî şiyar bûn. Hemû rojane hemû bûyerên Kurdistanê, dervayê Kurdistanê û cîhanê de dibînin. Bin bandor dimînin û perwerde dibin. Ji hev bin bandor dimînin. Ji bo wê jî ez bawer im roj bi roj şiyartir dibin xortê me. Êdî azadîxwaz in, têgihîştî ne, xwendewan in, zanist in. Ew min kêfxweş dikin. Ji xwe konsera de jî em dibînin. Do jî min ji we re got, navber emrê wan navbera 20 û 25. Ez, ez, ez dil û cima wana silav dikim bi rastî kêfxweş im. Ixtiyar te temaşe gudarî nakin. Lê binê ji rojhilat guhdarên te hene, ji rojava guhdarên te hene, ji te hez dikim bi rastî. Ez dixwazim du peyamên te bisînim, hem ji bo Rojhilatê Kurdistanê hem jî ji bo Rojavayê Kurdistanê. Weke ku hûn zanin bi rastî yanî Başûr jî tev da, Bakur jî tev da em qey yek ewlekariyê de nînin. Em lazim e gelê xwe her çar parçeyê Kurdistanê şiyar bigirin. Em lazim e bin bin bandora yekîtiyê de bigirin ku îro Rojhilat hûn zanin derfetek çêbûye ku gelê me hinek tiştan bi dest bixe, azadiya xwe, mafên xwe yên bingehîn yên mirovahiyê dest bixe. Ne ku em tenê Rojava, Rojhilat jî, Rojava jî em nav rojevê de bîr nekin. Em çalak bin, em agahiya me ji hev hebe, em bêjin gelê me yê ezîz, gelê me yê tekoşerê Rojhilat û Rojava. Bizanibin ku wek hunermendê te, siyasetmedarên te, gelê te, sazî û dezgehên te li gel te ne. Her dem em ê piştevaniya xwe nîşan bidin. Em dibêjin em bi dil û can li gel gelê xwe ne. Deqakê. Te hunermendekî hest hest yanî hest di stranê te de ye. Eşq heye, evîn heye. Tu derketî ser stêcê û te strana yarê got. Milet hemû li te vedigerand. Hestên te çi bûn Dîno? Tu bi çi hesiyayî? Ya evîna stranê min evîneke vala nîne girêdayê welat e. Yanî Çawa bêjim o yarê ez behsa tekoşerekî gerîlayekî Kurd dikim ku serê çiya ji bo azadiya gelê xwe tev digeriya jiyana xwe dest da. Ez dibêjim birêz Dilbixwîn ez dibêjim ez evînê nêjiyayê dinivîsînim. Ji ber ku hezaran sedhezaran keç û xortên me jiyana xwe ji bo cangorî bûn bûn ji bo gelê xwe ji bo azadiya gelê xwe. Ji bo wî ya ev stranane navareka wan hestê wan ji bo min bi rastî gelek cuda ne. Yanî Ez wan re dibêjim, hûn bijîn jî nejîn jî, hûn hebin jî tunebin jî ez ê evînê we binivîsînim. Ah, milet hemû evîndarê te ye ji te re bêjim. Bajarê ku tu konserteke mezin lê çêbikî li Kurdistanê çi bajar e? Ya Kurdistan çawa ez hev biqetînim bes wek hijmar bipirsî yanî bêguman Amed e. Hez dikî li Amedê konsertê pêşkêş bikî? Tu Xwedê, wela em ê pêşkêş bikin bi şeref. Ez ê gelek kêfxweş bim. Û her wisa her wisa taybetî Başûr jî Rojhilat jî. Başûrê kîjan bajarî? Başûrê Ez Zaxo dixwazim. Zaxo, xelkê Zaxo, Zaxoyî binêrin ha. Dîno, Dîno dixwaze were li Zaxo ne ku bajarê dinê na. Na na yanî ama te hez dikî herî Zaxo. Ez Zaxo dixwazim biçim Zaxo yanî. Zaxoka delal. Zaxoka delal ez silav û rêzên xwe gelê xwe Zaxoyê re dişînim ez dibêjim demeke nêz. Gerek li wir bayî ne? Erê festîvala Şal û Şopikla lazim ez wir bûma. Şans. Lê mixabin derfet çênebûn. Ema Em ê ez ê bêm. Tê bê. Ez ê bêm. Deqeyekê. Rojhilatê Kurdistanê kîjan bajar? Urmiye. Urmiye. Wellahî bravo. Wellahî Nêzî me. Wellahî te her hevî he. Nêzî me ye Serhedê ye jî. Hestê me gelek gelek mezin. Deqakê, deqakê, deqakê. Hem bajarê te ye. Zaxo ji bo Başûrê Kurdistanê. Amed Bakurê Kurdistanê. Wekî din Rojava. Rojava. Wala Rojava Hesekê jî dibe, Qamişlo jî dibe. Yanî Qamişlo Ez dikarim bêjim yanî Qamişlo. Qamişlo dikarim bêjim. Qamişlo dixwazim yanî. Qamişlo binêrin. Binêrin me li hev kir. Qamişlo bajarê mezin ê Rojavayê Kurdistanê lê Efrîn û Kobanê û aciz nebin ne? Na na na. Ê a bira ê Efrîn û Kobanê werin Qamişlo. Na na mabesta min ne ev e. Yanî dema ku tu dixwazî biçî parçeyekî Kurdistanê bêguman tu deverekî dest pê bikî. Erê erê rast. Yanî vana deverên destpêkê ne yanî. Na wellahî ez te re bêjim tu biçî Li Qamişlo konsertan çê bikî wê ji Kobanê wê ji Efrînê hetanî Dêrîkê werin Qamişlo. Ew ê bên. Ez bawer im. Te van deman rêze konserta jî pêşkêş dikî? Van deman min hinekî rawestand ji ber ku rojev rojev tev li hev in. Hinekî naxwazim nav vê rojevê de zêde konserta çê bikim. Du konserê min hene. Bi xêncayê min nexwest ji ber ku lazim e em zêdetir eleqedar bibin wan bûyerên ki dawiyê de diqewimin. Paşê pey wê re yanî te êdî tu rêze konserta çê dikî? Ez ê çê bikim, ez ê çê bikim. Kêfa gelekî hat, te her hebî. Ez gelek spas dikim. Hatî. Ormiyê, Zaxo, Qamişlê, Amed. Çar û Urmiye. Urmiye. Urmiye ji bîr nekin. Gelek spas. Ez gelek spas dikim. Tiştekî dawê bêjî. Dawiyê de ez dixwazim bêjim. Bi rastî dilê min de maye ez dibêjim gelê me yê ezîz. Rêxistin û partiyên me yên delal. Ji we rica û tîka dikim. Hinek cudayeyên xwe bihêlin aliyekî. Ser xala yekbûyîna Kurdistana mezin, Kurdistana tevayê em bêjin. Ji ber ku me dît, me me bûyerên dawiyê de dîtin, me pirsgirêka Rojava de me dît. Em bi hev re tevgeriyan, me gelek tişt dest xistin. Ger em bi hev re cardin dengê xwe bilind bikin, Hûn zanin windabûyên berê, bûyerên berê de em heremî me serhildan çêkirin. Bi netewî na, heremî çêbûn em ser neketin. Em îcar karibin ku gelê xwe biparêzin, em lazim e her çar parçeyê Kurdistanê bûyerek qewimî her parçeyên dinê jê re bine ser piya. Em hevdî xwedî derkevin, xêncî me kes me xwedî dernakeve kek Dilxwîn. Gelek spas. Ez spas dikim. Kêfxweş bûm. Sağ bin, serkeftin.